Xortekî ji Efrînê bi navê Hemîd Yûsif di Kolêja Ragihandinê ya Zanîngeha Şamê de dixwend. Dema ku şerê Sûriyê dest pê kir, hêdî hêdî şer li Şamê zêde bû. Neçar bû dev ji xwendina xwe berde, berê xwe bide Herêma Kurdistanê. Li vê derê jî Kolêja Yasayî ya Hiqûqê xwend, lê dema ku bû sala duyemîn nexweş dikeve ji nişkê ve neçar dibe dev ji xwendina xwe berde. Li aliyekî din Hemîd dinivîsîne, helbestvan e, nivîskar e û heft pirtûkên wî jî hene. Niha li kampa Domîz ya parêzgeha Duhokê dimîne. Huner Reşîd hevkarê min serdana wî kir. Ev raport amade kir. Yara min, gula min, lîtvona te wekî sed gulê buharî ye. Eve dengê te. Her dema guhê xwe dete dengê xwe demê helbest xandin kirrên ji dilî têt. Hey Xuda, Xuda. Xuda. Niha ew hizir maye, belê ew şiyanên axiftinê nemayne. Xwedî, min dixwest rojek tenê te ji bîr bikim, lê çûm ku min nekim. Hemîd Yûsif gencekê sîh salî yê Efrînê ye. Heta jiyê 25 saliyê yê normal bû. Pişt re nexweşiyên wî dest pê kirin. Qolona wî xetimî û nûjdaran 12 sentîmetr jê vekirin. Sala dîv de celtê xwe li çavê wî da û çavekê xwe ji dest da. Li sala 2019 celtê li mêşkê wî da û layê çepê ji livînê rawestiya û axiftina wî jî giran bû. Ev e neh heyv e bi êkcarî neşêt birêve biçît. Ez ez gelekî eza bicivînim. Zavan û xwişka min min re eza bicivînin. Yanî dema zavan çi Sûrî cîran tên alîkariya min. Ew bo min nexweş e. Te xwedê ew e. Dengê min bigihê. Mala Barzanî çareseriyekê ji min re bînin ji warê îlaca xwe bikim. Niha Hemîd li mala xîşka xwe dijît li kempa Dumîs li Duhokê. Behra pitir ya demê wî bi xwendin û nivîsînê ve diçît. Heta niha heft pertûkên helbestan û romanan hene, pênc ji wana çap kirîne. Ev romane bi zimanê erebî ser rehmetê dayika min e. Ev dîlber ser hezkirinê. 2019 min dest pê kir. Ji bo ez nexweşî xwe ji bîr bikim. Min dest nivîsî kir roja vê yekê. Min heft pirtûk hene. Min du li çapê ne û pênc min tabandiye hazir in û berhemê wî nû jî hene. Rojane Hemîd nêzîkî 15 cûrên dermanan dixwt. Bi harîkariya xêrxwazan dişê dermana bikirin. Serederiya Hemîdî hemî bi dest e. Zavayê wî 12 demjimêrên roja xwe di xizmeta wî de ye û 12 demjimêrên dî karî diket. Hemî derketin li xwe heram kirîne. Hemîd rojê 15 nehê dermana dixwe û Hemîd hewcê rêegî xas e. Yê karî kaya wê bike. Ew doza saetê ez ji derve dişixule, lazim e êk ayî wê bike. Xwîşka wî tê neşîtin vê ca hine cara arî cîrana dike. Yanî gazî ba dike cîrana heta tên ayî dikin. Demê Hemîd Qutabî di Kulîca Ragihandinê li Dîmeşqê bû şerê Sûriya, penaber bû Herêma Kurdistanê. Piştî maweyekî li Hewlêrê Kulîca Yasayê hate wergirtin. Heta qonaxa duê çû û ji ber nexweşiyên xwe neşiya temam ket. Hûner Reşîd, Rûdaw, Kempa Dumîs.